Bi hevkariya beşek ji xort û keçên Kurd li Hesekê û bi mebesta parastina çanda Kurdî, bi beşdariya hin ji rêxistinên siyasî û dezgehên civaka sivîl Navenda Mîtaniya Çandê hat vekirin. Tê zanîn ku ev cara yekem e projeya avakirina navendekê bi vî rengî pêk tê û pirtûkxaneyek ji xwendekaran re tê pêşkêşkirin. Em grûpek qîz xort kesê ji çandê hez dike. Me xwest em tiştekî sereke yekemîn di bajarê Hesekê de hebe. Me dî gi navendek çandî tune. Me navê kir Navenda Mîtan ya Çandê. Di vekirina navendê de me pirtûkxanak vekir ji wêjeyên pirtûkên kurdî, erebî. Beşekî mezin ji pirtûkan li Pirtûkxaneya Navenda Çandê berdest in. Ji pirtûkên çandî, ramyarî, zanistî û yasayî. Tev li beşek ji lêveger û jêderan. Her wiha li gor endamên navendê ku dergehê Navenda Çandê vekiriye ji xwendekaran re. Pirtûkxaneya me bi rastî taybetmendîke wê heye ji bo ku ji ber ku bêhtir pirtûkên kurdî ne. Bêhtirîn wana jî lêvegerîn in, wek merce in, wek jêder ji bo her nivîskarek, her xwendevanek, rewşenbîr, ronakbîr ta siyasetmedarên kurd jî derî ji war vekiriye ku derbasî vê pirtûkxanê bibin, dakaribin ew jêder Ew lêvegerên ku bi dest wan diketin, me ev jêder û lêvegerîn me peyda kirine. Li vê navendê pirtûk bi herdu zimanên erebî û kurdî hene. Lê bêhtir ev pirtûkxane zengîn e bi beşê kurdî. Her wiha armanc ji avakirina vê navendê ew e ku alîkariya xwendekarên kurd bê kirin. Armanca me nî sereke ew bi taybetî nû xidmeteke ji van xwendekarê kurd û ereb bikin. Bi taybetî xwendekarê kurd bêtir ji ber pirtûka pirtûkxana me yanî kitêbê tê di bêtir ê kurdî ne, beşê kurdî bêtir e. Em dixwazin têkeve xidmeta xwendekara bi taybetî. Parastina çanda kurdî ji erkê her kesê kurd e. Her li gor projeya avakirina navenda çandê, dibe ku avakirina navenda ne cara yekê ye. Lê ev yekem car e ku li Hesekê pirtûkxaneyek ji aliyê hin kesên serbixwe tê avakirin. Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.